Kanaatim ben bu süreç yeni bir süreç değil bu. Belki dördüncü bir çözüm süreci bile denilebilecek süreç. Oslo'nun bile öncesi vardır. Yani yıllardır görüşülüyor aslında. Her ne kadar kesintiye uğrasa da dünya süreçlerini değerlendirdiğimizde benzer bir süreç yaşanıyor aslında. Bu anlamda aslında bu süreç çok önemli. Sürecin ön koşullarını değerlendirmek lazım. İnsan savaştığı bireylerle barışır bu düzlemde. Kürt hareketiyle milliyetçi faşist grup karşı karşıya gelmişti. Süreç de şöyle başlamıştı. Hani ilk çözüm sürecinden kastım. Bir tarafta devrimciler, Aleviler, ezilenler, kadınlar masanın bir tarafına otururken faşistler, siyasal İslamcılar karşıt grupta da bu anlamda AKP ve MHP bloğu ve diğer faşist blok da karşı masada oturmuştu. Masada oturmayanlar bile aslında masada oturmuştur. Benim kişisel görüşüm, fikrim çünkü şeydir. Hani sonuçta bir halkın talebi var, 100 yıllık bir talepleri var, bir talebi değil, talepleri var. Bu anlamda önemlidir, değerlidir. Bu süreç önemlidir, değerlidir ama ilk dönemki süreçle birlikte yürütülmesi gerekiyor. İki çözüm sürecinin iç içe geçirilmesi gerekiyor. Çünkü şeydir. Çünkü şu anki sürecin doğru kişilerle oturuluyor masaya ama yöntemi yanlıştır. Böyle üstten dayatmacı bir şekilde değil de ilk dönemki akil insanların dahil olabileceği, komisyonların oluşturulabileceği, bir an önce yasal zemine yani Dolmabahçe düzlemine dönülebilecek bir düzleme ikisinin birlikte olması gerekiyor. Tabii ki AKP bu süreçte maalesef totaliterleşmiştir. Erdoğan rejimi ve AKP rejimi totaliterleştiği için bu düzlemi yeniden kurmak zor olmakla birlikte bu anlamda süreç Kürt halkı açısından da Türkiye toplumu açısından da halklar açısından da önemlidir. Tabii yani resmi düzlemde götürülmesi gerekiyor. Sözle ya bir kişiler ve şahıslar üzerinden değil de tamamen kanuni çerçevede olması, pozitif hukuk anlamında olsun, doğal hukuk anlamında olsun önemlidir bize. Mesela ilk süreçte Milliyetçi Hareket Partisi yoktu. Karşı karşıya getirilmiş Demokratik Bölgeler Partisi ile karşı karşıya getirilmiş bir gruptu. Sonuçta bu sefer dahil olması çok güzeldir, anlamlıdır, önemlidir. Yani tabii ki yasal düzlemler olması gerekiyor. Yani pozitif hukuk en önemlisi, sözleşmeler en önemlisi. Bu anlamda Orta Doğu süreci bunu belirliyor. Yani İran devriminin gerçekleşme riskine binaen, benim kişisel görüşüm, ne binaen bu hareketler atılmış, hızlandırılmıştır. Mesela 5 yıl sonra oturulacak konular şimdi hızlandırılarak önümüze getirilmiştir, masaya getirilmiştir. Bu anlamda önemlidir. İran'daki yani 7-8 ay öncesinden belliydi. Bu anlamda AKP grubu da bunun farkında, MHP grubu da bunun farkında olduğu için anayasal düzlemin değiştirilmesi gerekiyor. Kanuni düzlemlerin de değiştirilmesi gerekiyor. Şöyle 2015 yılından beri bu kanuni düzenlemeler tamamen iktidar lehine yorumlanmıştır. Halklar lehine yorumlanmış yasalar yok, oluşturulmuş yasalar yok. Buranın buraya geri çekilmesi gerekiyor. Yani en azından 14 Temmuz konseptine geri dönülmesi gerekiyor. En kötü ihtimalen tabii daha da öncesine bu anlamda ta Yıldız mahkemelerinden beri başlayan bir yargılama süreci, insanlar üzerinde ülkedeki devrimciler, demokratlar, aydınların üzerine olan bu baskının azalması gerekiyor. En çok en güzel günleri hak eden tüm ülkenin 80 milyon vatandaşı da bunu hak ediyor ama en çok hak edenler maalesef cezaevlerinde, zindanlarda sistem tarafından çürütülmeye çalışılıyor. Bu anlamda bunların bir an önce gerçekleştirilmesi gerekiyor. Bunun samimi olabilmesi için bir an önce şey başlaması gerekiyor. Yani cezaevlerinde tahliyeler, ilgili yasal düzenlemeler çok boyutlu olması gerekiyor. Dünya süreçlerinden de daha önemli. Türkiye'de hani halkı ikna etmişken, halkı bir düzleme çekmişken bunu hızlandırmaları gerekiyor. Yani her geciken vakit aleyhimize işler, toplum olarak aleyhimize işler. Ayrımcılık olmayacak, Türk-Kürt ayrımcılığı olmayacak, dostluk olacak artık, savaş bitecek. Ayrımcılık olmayacak. Hepimiz kardeşiz zaten. Güveniyorum. Öcalan'ın o videolar açıklamasından dolayı. حسکن بارش بید، حسکن جمهوری بید، انسانیت چی بید، گل هاگیشم بید، گل های کتاب کن، ام حسکن. فرق ما چونه ها، کرد ها، ترک ها، فرق چونه. ام حسکن بارش ما چی بیدن. ام حسکن عافیه در کوت، ام حفظ بردن، ام گل حسکن چیوسا. دمرتاش راه هم حسکن، دمرتاش بردن، سرحدیش بردن، چیز که بردن خودش یه روزی بین. ام حسکن. خدا حسکن دیوسا بید، دی باش بید انشالله. دیوسا چی بید، خدا از که دی باش آن چی بید، دنیا بهتر یک، انسانیتی بهتر یک، دیدها باش چی بیتن. Ez bo vî sürecê jî ji hevala re spas dikim. Rabûna rûniştina wan de jî ez bejna xwe tewînim li ber wan. Ji vî sürecê re çiqa şer nexweş be, çiqa şer nexweş be jî lê alîkî de pir em pê keyfxweş bûn. Em pê kêfxweş bûn vî sürecê. Ji bo na çi ji bo çiqa pişkî baweriya me gelê Tirkiye nayê yanî bi rastî. Cara din jî aşitîkî ew ka aşitiyê hatin ema wî sürecê te dî baş ne nekirin xebatê de di nîvî de qut kirin. Pirî hevala jî kirin binê çavan. Ji ber viya ez berê bêjim baweriya min dîsa jî nayê. Lê ji ber hevala ez spasî ji wan dixwazim. Do jî gava ew sîleh ew ku bûn pir ez xemgîn bûm ema ji alîkî de jî pir kêfxweş bûm. Aşitî li her li her derê em aşitî dixwazin. Hem ji hevala re hem ji însanê me re. Me pir kişand înşellah dawiya wî ê xweşî bi dilê rehet derbas bibe. Ez dixwazim kî ji bona vî sürecê her kes destê xwe bike binê kevir. Em bi hev re yekitî bikin, bi hev re rabûn, bi hev re rûnê. Ji me re süregekî pir girîng e. Rast e ser milê jin û gêncan e. Ser milê jinan û gêncan e. Însan bi hev re dirûst be, hev re rast be. Piştî dirûstbînê jî alîkarî hev bike. Alîkarî hev bike. Ziya me ji dewletê me gavkê avêtî ew du gava bavêjin. Ew du gava bavêjin. Tiştekî baş e. Tiştekî baş e heke tabî kî ku wekî salan xapandin çênebe baş e. Tiştekî baş e. Tiştekî cindî ye. Hinekî xemgînî heye. Piştî wê yekî tabî kî ewna daha çêtir zane. Serok daha çêtir zane. İnşallah bi aşitîke baş bê yanê însan nemirin em jî ew dixwazin. Yanê ez wisa dizanim kî bi tumî gelê Kurd hemû jî evê yekê dixwaze. İnşallah tiştekî baş çêbe hev nexapînin. Dewlet van merfana dîsa Bi kuştinê bi ew îmhayê înşallah ew neke. Piştwarî ye yanî em pişt bine wana de em destekê bine wana de wê çêbe. Yanî ew îro hindir dane ola bilir dibêje ama çi heye se gel e doğrî ye tiştekî rast e. Milet çi ye milet em hemû jî yanî Tirk jî Kurd jî yanî sadece Kurd tenê na. Tirk jî Kurd jî gerek hemû pişt hev da, hemû dest bine hev da evê aşîtî çêkin. Yosa bi heva tek miletekî sadece semilî ya we heva aşîtî ya tek Kurda tenê nîne kî. Heva boy wan jî aşîtî ye. Hê baweriya me tam nîne. Çimkî hê tu tu tişte hê nehatiye kirinê. Baweriya me hê tam nîne. A adimek were avîtinê de Mesela yekî nûtanî Selahaddin Demirtaş bê sûc hindir dane en azında ew yek meriv de ke dîsa çabayê pirtikî a dilê miletê Kurdî pirtikî gem be. Kurmanciyê xeber de. Ez hez dikim bariş çêbe. Bariş çêbe. Herik jî bira ne. Hewa barişa çêbiye. Xwedê we jî razî be. Em birayê hev in. Înşallah her re sersêriyê baş be. Me jî hez dikin em heqê xwe ew kin. Me got şikir heqê xwe ew kirine. Sîlahê xwe danîne. Ez jî hijim hijê dikim. Zaf sewê xwe dikuşt. Em kîngê xwe ew kin. Înşallah em ê derbasî be înşallah. Em hêviya em divên be hev re baş bin. Barişê dixwazin hev re baş bin. Em Kurd in vê derê ne. Em hev re dixwazin. Heta xweş be jî em ser heqê xwe, îmana xwe wê dixwazin. Özellikle e, şunu düşünüyorum mesela silah bıraktı da biz ilk adımı attık da onlar e, bir adım atacak mı? Onun e, beklentisindeyiz. Haklarımız verilecek mi? Kürt halkı verilecek mi? Mesela kimlikle kimliğimiz verilecek mi ya da nasıl söyleyeyim? E, Şöyle de mesela yabancı haberlerde bunu fazla önemli e, önemsemiyorlar. E, Diğer e, mesela yabancı ama bu Türkiye ile mesela Kürtler olarak çok önemseniyor. Bunun da mesela insana bir şüphe bıraktığını e, görüyoruz. Silah dana PKK. Cumhurbaşkanı geleceğini yakut ve sıbı. Eku evet devam ke dişte cindi yani bu. Bu Kürdan jî bu Türkaj baş yani. Çünkü şer hatta ki yedi bir şey. Çıl sale çıl seçildi. Ekonomiye Türkiye bozulmuş bir millet hatta koştun. Ama bir hile şu yani. Ya em tu Kurd birayê têkin yani em hez nakin şer çêbit zaten. Lazım e ew jî adimekê pojin meclisê de lazım e tiştekê bikin bu Kurdan. Yani sade silah bırakmakla bu iş olmuyor yani. Ben ne? Turusit bey hemû gote gund sotin ev dikin millet katliam dike faili meçhul cinayet yani hakikaten tiştek cindî bî. Hek ev bir cumhurbaşkanı olarak hakkı tiştek hesa bije demek ki tiştek hesa biye yani. Me digot ama bar nedikin yani ha. Tiştek gele cindiye. Cumhurbaşkanı hek ev ina dili tiştek cindiye. Em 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 bijin bila pê bin bila çözmekî bînin ev ê jor bila deynin ev ê jor gelek mesele hiç suçsuz kene jor da ama bila berden ev ê ve mehkumiyet Galî xerz bila berden. Çözmeke baş bin yani demokrasi, insan hakları em evet bijin. Lazım e düzen meclise de yeniden adaleteke düzen beklemeyi Türkiye yani. Yani şu andaki adalet güzel bir adalet değil yani. Yani dışarı cindi bila çeken. Bu herkesteki faydalı. Zarar için ne? Çünkü Türkiye Cumhuriyeti kurumu. Türkiye Kur'an'a bat bir adalet, bir düzeni, bir hukuki, düzen, Kur'an'a bat yani hukuki cindi evet geleceğim işte Türkiye. Yani ne? Ya mehakkı dış güç veya iç güç sabote neken tiştê cindiye. Yani o ve ev xwe neken tiştê baş e. Lazım e gelek dikkatli bin, gelek ev bin. Evet ku nexêr bi hindê ne, hinde güç hene mesela tên sabit mesela 12 asker hatine kuştin. Halen bizim bu çana kuştin. Bu çe yok efendim e, do, şeyden gazdan bilmem ne. Bana göre öyle değil yani. Bilmiyorum. O asker bu sırada niye askerleri öldürdüler? Niye şey ettiler? Sırf bu işi sabote etmekti yani. He? Vani ne? Mesela medve dayik ne girin, genç ne kuştine, barışa cindi çebit, bes evet çil çend sala ev kuştine çebit, xuy ricetin bahaliği heye, nexweşi heye, huzursuzî heye, me nevê çebit, medvet em pêk bin. Heke devlet jî me nelêh bînit, em du piya be hane bila ji piyekî ber me ve bît. Çûzme kete vî dinyayê xweşî çêbit, huzur çêbitin, me evet vîtin. Me cihê xwe berda, me gundê xwe berda sera çi? Xwedê mesela PKK net hate nav me jî esker tal ma me ve em qutan em digitin. Ev hev zîndana tejî hev zîndanekê ne mesela sera çi? Silhedîn Demirtaş çi guneha ye? Bekir Qeya çi guneha hebî? Ev jinkên me xwîşkên me ew hem hev zîndana ciza dayînê hineka 20 sal, 30 sal, 40 sal ciza dayînê me ev ev jî bîne berdanê. Çözümek petevê dinyayê xweşî me divêt, huzur me divêt. Me nevê nexweşî çêbit. Her o gencê me têne girtinê, têne kuştinê, me nevêt ev tiştê hoke, me xweşî divêtin. Amce me tiştek nevêt. Gele hat. Keyfa me gele hatiye, duhê were keyfa me hind hatiye ne hesabê. Sihlib qurgubekê mesela tivekî xwe teslîm kirin, heta sîlehê xwe sotin jî. Keyfe gele cinî bo me çêbî, wellahî keyfa me gele hatiye. Û em Kurd in jî, em vatandaşê Tirkî ne jî dîsa. Dîsa keyfa me gele hatiye. Em hes dikin. Xweşiya me pê heye hema dewlet jî piçekî piyekî nîme bibêt yardima me biket. Ev e me divêtin. Wekî bo me bavêt. Va ajana, va mîta, va nexweşiya, va pîsa jî me rakin. Keyfa heyma jî bêt Xuda Teala baya me Xwedê tê, baya me yekê bi Erdogan dewletê tê ku vê çozmê çozmîş ketin. Vê qaymê ser belediyên me rake. Bo çi belediyê me Ma çi guna me heye, partiya me heye, belediyê me qazan dikin, qayimê tavê çi heqê Xwedê ye? Heqê Xwedê niye qayim ketin. Lazim e dîsa me divê qayima me bête cihê xwe, qayima me ser me raket, ser me raket. Nîve gencê me, nîve miletê me ji qayimê deyê xistine ji îşê, guneh çi rakete îşê. Îşê av detê, qayima av detê, em vê hes dikin. Wana me qayim ke Abdullah çi Zeydan çi guneha we hebî mesele. Heqê Xwedê nebî qayim kirî. Qayim bite cihê xwe. Düzene kete dünyayê xweşî çi em yema şibe devletê gawê qeçine. Em şibe devletê gawê çozme kete dünyayê xweşî çêbit. Me ev edvêtin. Weydî me ma me çi dvêtin. Göreva keftî sala Abdullah Öcalan göreva xwe gelek kir. Çil û çend sala göreva xwe rê bir en dîmahî kete hev zîndana de. Me evêd Abdullah Öcalan he berdin. Abdullah jî bîte mala xwe ew jî bît özgürlük bit rehet rînte xwe mala xwe de. Me gelek minete ji Abdullah Öcalan gelek tiştek cîndî kir. Dewletê çi gotê ew xwe nace. Dewlet jî ka çine şertî û çine bila dewlet jî bîte ci ku ew jî bêne ci çozim kewtê xweşî çêbit. Ê Xwedê baweriya me heta ne vê dewletê nehatiye û înşallah dê dê çêbit. Înşallah baweriya me dê çêbit dê terê.